17 salan berî niha bi planeka nêvdewletî Rêberê Parta Karkerên Kurdistanê pkk Abdullah Ocalan hate desteserkirin. 17 salan berî niha û bi planeka nîvdewletî Rêberê Parta Karkerên Kurdistanê pkk Abdullah Ocalan hate desteserkirin. Ocalan ji dayikbûyê çarî Nîsana sala 1948 ê ye li gundê Emera li qeza Xelefetî ser bi bajêrê Urfa Riha li Bakurê Kurdistanê ye. Li 15 Şubata sala 1999 ê Abdullah Ocalan li welatê Kînya û di heweka şêlî de hate girtin û bi rêya esmanî hate veguhestin bo Tirkiye û hate hinartin bo Gizîrta Îmralê û heta niha jî li wê rê di zîndanê de ye. Hevdem li gorey raportên rojnamevanî guman dihête kirin her du dezgehên hewalgirî yên Emrîka û Mossad ya Îsraîlî harîkariya mîta Tirkiye kiribît bo girtina navbirî û her çende di demê girtinê de Tirkiye ragihand ku ji encamê operasyoneka hêzên parastin û tenahiya dewletê Ocalan desteser kiriye. Lê wek berpirsên PKK amaje bo dikin girtina Ocalan pîlangiriyeka nîvdewletî bûye. Li sala 2014 bi egerê hevpeyvînên navbera PKK û hikûmeta Enqere û destpêkirina prosesa aştiyê bo yekem car û piştî 14 salan li zîndanê de wêneyên Abdullah Ocalan li Îmralê hatine belavkirin. Lê demeke jî hatiye goşegîrkirin û demeke jî çi dîdar li gel Ocalanî nehatine kirin û Tirkiye dixwazît bi desteserkirina Ocalan pirsa Kurdî ji nav bibet. Û lê zêdebarî ku Ocalan di zîndanê de ye roj bo roj peyamên wî kartêkinê li ser gelê Bakur û gelê Kurdistanê bi giştî heye. Her wisa li bajêr û bajêrkên Kurdistanê û welatên Ewropa jî çendîn çalakî dihêne encamdan bo şermezarkirina 15 Şubatê. Di wan çalakiyan de jî daxwaz ji desthilatdarên Tirkiye dihête kirin Ocalan bihête azadkirin.